Dema ku tevlî gerîlayên PKK'ê bû ciwanek bû. Piştî 30 salî êdî ji zindanên Tirkiyê derdikeve, rih û porê wî jî spî bûye. Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê piştî 30 salî ji zindanên Tirkiyê serbest hate berdan û vegeriya bajarê xwe Hesekê. Ew serbest Mele Reşîd e, kurê Mele Reşîd e, yek ji damezrênerên Partiya Komûnîst bû li devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Serbest Mele Reşîd di salên heştiyan de ji bo kar çûbû Siûdiyê, li wir tevlî PKK'ê bûbû. Piştre ew şandibûne Qendîlê, bûbû gerîla. Sala 1992 li Bakurê Kurdistanê ji aliyê Tirkiyê ve hatibû girtin û bi 30 salan zindan hatibû mehkûmkirin. 30 salan di zindanê de mabû. Berî çend rojan ji zindanê hatibû berdan û ji bo Girê Spî ku di bin kontrola grûpên çekdar û Tirkiyê de ye hatibû şandin. Serbest ji Girê Spî bi qaçaxî bi pereyan dema ku qaçaxciyan dibîne pereyan dide wan û sînor bi qaçaxî derbas dike û xwe digihîne Hesekê.